Kurban. Ez û xêzana xwe hatin gundê xwe binêrin, aqarê xwe binêrin û gotiya ve cara duê ev ava tê te xwarê. 2018 jî hatibû xwarê bes ne wek vê carê. Vê carê gelek gelek hatiye xwara û ez û xêzana xwe hatine aqarê xwe ve mala me meselen ev av û delavê gundin û yanî bîrhatinê me li vêrê bûn. Rabûna vê xanka kevin heft sala ji nû ji dayik bûme û mûcbî gundî dibêjin û ew zilamê bi emrê mezin rastî malûmatê min ne gelek qewî ne. Bêjin ev e meselen ev mala vê gam tê de ev e mala bapîrê min e. Li vê rê têt mala mamê min û ya têt ew jî ha ya birayê bapîrê min. Hindek dî derkevin ava jê wê ve rojhilatî ma vê medresê mala mamosta bû wê derê û û mezar du mezargehî me jî hebûne bes payê her rifîn wê man ew şê derkeftina ê xanke kevin bûn. Hindek şînwarê li mala hene mesel malê li berî ê ê kelpîçê şitiyar in kelpîçê heriyê.